پشتی جیبینên di rojan li Riyadê, Desteya Danûstandkara Sûriyê nerîna xwe ya nû ji pêşeroja Sûrî re diyar kir û daxwaz ji grupa biçûk kir ku fişarê li ser rejima Esed û hevalbendên wê bike ji bo cihkirina biryarên navdewletî. Desteya Danûstandkara Sûriyê îro nerîna xwe ji pêşeroja Sûrî re di Kongirê Rojnamevayîn de diyar kir. Di Kongirê Rojnamevayîn de serokê desteyê Diktor Nasr el-Herîrî ragihan ku piştî civînên di rojan yê desteyê li paytexta Erebistana Siûdiyê bi mebesta nerxandina gera şandeyê navdewletî nû ji bo Sûriyê gerbê dirsoniya dawî li çend welatên pêwendîdar bi rewşa Sûriyê ve. Berdevkê Desteya Danûstandkara Sûriyê Diktor Yahya el-Arêdî ji bo Rojnamaya Şerq el-Ewsat gotibû deste liv bû tevgerekê dike û xwandineke baş ji rewşê re dike û li ser pêşhateyên dawî wê nerxandina xwe bide diyarkirin. El-Arêdî dazanîn ku di civîna Desteya Danûstandkar de gelek mijar di rojeva krîza Sûrî de hatin behezkirin. Nerxandina rewşa meydanî li Bakurê Sûriyê û bi taybetî li Idlibê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Her wisa civîna desteyê behsa biryara vekşana hêzên Emerîkî jî kir û berdewamiya toparanîkirina rejîmê li ser Idlibê û bi piştevaniya Îranê beşeke din yê civînê bûn. Li ser asta siyasî jî civîna Desteya Sûriyê encamên hevdîtinên Pederson digel Desteya Danûstandkar û rejîma Sûriyê û hêzên cêwaz yên ektîv di doza Sûriyê de gotûbêj kirin û nerîna wê ji biryarên Encumena Ewlehiya Navdewletî derbarê Sûrî de û rêbaz û lêkolîna wê di doza Sûrî de û dubare tekezkirin li ser îstratêjiya kar li ser bendên biryara navdewletî 2254 ya girêdayî bi doza Sûrî re û tenê Pirsa Sûriyê di Komîta Distûrî de kom neke. Desteyê her wiha behsa nerîna xwe di pêşeroja Sûrî de li gel lêkolînên zanistî ku derbarê Sûrî de hatine encamdan digel rewşa mirovî li Sûriyê û dosaya girtî û revandiyan li Sûriyê kir.